Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam û li ser al û eshab û etbaê wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja em di bernama nû ya eşîrên me em dîsa li pêşberî we ne. Îro bernama xwe ji Kurdistana Başûr, ji parêzgeha Duhokê, ji navçeya Akre, ji gundê Serderyan em pêşkêşî we dikin. Îro di bernama xwe de mêvanê bernama me serok û pêşkêşê eşîra Sûrçiya Şêx Zahid Sabir Reqîb mêvanê me ye. Hem di derheqê eşîra Sûrçiya de hem di derheqê gundê Serderya de wê me agahdar bike. Nuha em li mala wî li hewşa wî ne em wî re di derheqê eşîr û herêma wî de em ê pê re hevpeyvîn bikin. Kak Şêx hûn bi xêr hatine bernama me. Selamet bi xêr bin ser. Hûn baş in selamet in. Elhamdülillah selamet. Hûn xêr bin ser çawa. Xwedê ji we razî be, rehmet dê bavê we be. Ser çawa. Maşallah ciyê we xweş e. Yani herêma we bilind e ciyê we. Elhamdülillah. Hakimî hemû mentîqê ye. Elhamdülillah. Belê. Kak Şêx ez dixwazim ewil Hûn xwe bidine danasîn. Yanî temaşevanê me navê we, paşnavê we, yê bavê we, bavpîrê we. Hûn ez dixwazim hûn pêşkêş pêşkêş bikim, kerem bikin. Navê min Zahid Sabir Reqîb Mihemed Ehmed Sûrçi ye. Em navê min meşhûr e mala Şêx Ehmedê Kolekî. Şêx Ehmedê Kolekî. Şêx Ehmedê Kolekî. Belê. Ew ehl terîqe ne, ehlî tesewuf in. Maşallah. Em navê me meşhûr e bûye hindî be xatira bapîrê me yê mezin dêjne me şêx. Belê. Nexwe em nav eşîrê Kurd e. Belê. Hed bên axa nabên şêx. Belê. Mesela be xatira bapîrê me yê mezin be xatira Şêx Ehmedê Kolekî û Şêx Mihemed hed dêjne me şêx. Ema ehlî terîqeyê de. Belê. Û elhemdulillah tekeş me wan hey. Û me mirîd wê tey. Belê. Ez sala 1972 li Mûsilê peyda bûyme. Belê. Yani jiyana min heta 2013 li Mûsil bû. Belê. Paşî 2013 sê sê heyva heft 2013 jî hatîme Serderya. 2013 ez gundê Serderya me. Diraseta min û maîşeta min maîşeta min hewa li Mûsil bû heta sala 2013. Belê. Kak Şêx maşallah yê we Xwedê Teala du nimet li we kiriye. Elhamdülillah. Yani hem şêx û hem Hem ağa, elhamdülillah. Yani ew nimet kêm Elhamdülillah. kêm heye. Elhamdülillah. Belê elhamdülillah. Wîladeta we we gol Mûsil e. Belê wîladeta min Mûsil. Belê. Yani maltî hûn li Mûsil bûn ya cenabê we piştî wîladetê mal Nexêr, eyra eyra her cê bav û bapîrê me. Yê cê bav û bapîre. Cê bav û bav û Yani bapîre. Tekiya Nexêr tekiya lê re nebû. Tekiya bapîrê me Şêx Mihemed wextê xwe wal bi cîlê bûy. Li bi cîlê bûy. Duayê wextê Şêx Mihemed wefat kirdi, Xwedê efû ke dige mirdê hemiya. Şêx Bedî kurê wî wê hatiye şûna wî bo şêxê terîqê. Wê hatiye menteqa Dobê. Li Dobê bûy. Henû keş tekiya wal Gewîlanê. Heta ki Şêx Şêx Mihemed e, Şêx Mihemedê mezin. Piştî û Şêx Bedî be, piştî Şêx Bedî Şêx Ehmed be Xwedê efû ke. Ev sine mayîne. Wî ji bapîrê me yê mezin Şêx Reqîb bapîrê min ew eşîretî we destû dabûy û terîqet û terîqeta mirî da ya tekiyayê We destê Şêx Bedî da. Belê. Yanî di nava eşîrê de karê eşîrê Şêx Reqîb lê dinerî? Belê a. Û yê dî? Yê dî yê terîqetê Şêx Bedî. Belê Şêx Bedî lê diner. Xweda rehma xwe li her diya jî bike înşallah. Kek Şêx terîqa we kîjan e? Nexşî ye? Nexşî ye. Nexşî ye. Belê a. Ji xwe li Kurdistanê Yê herî pir nexşîn e, yê pirtirîn nexşîn e. Yanî hêla Barzan jî, Lêrê jî û li dora Hewlêr, Silêmanî nexşî zor gewre ne di Kurdistana Başûr de. Belê. Berdewam e înşallah. Înşallah berdewam heta qiyamet. Êsta şêxtî jî hûn dikin? Nexêr. Yê ruhanî kî ye? Yê ruhanî. Wê gavê qisa Şêx Ehmedî ye. Şêx Ehmedî ye. Belê. Ew jî xizmê we ye. Belê dotmama me ye. Yani pismamê we ye. Belê. Belê. Li ew jî li gundê Serderya ye? Nexêr Gewîlanê ne. Gewîla, Gewîlanê dûrî vir e? Nexêr ne gelek dûrî ne teqrîben nîv saetê dûrî. Nîv saet e. Yanî yê ji bo gê herin Tobê lazim e herin Gewîlanê. Belê ew mirîd aîdî wan. Mirîd aîdî wan. Aîdî wî dî. Lêrê jî xelîfê wî heye? Belê a. Gundê Serder. Belê. Belê. Temaşevanên nêja ji xwe we guhdar kir Şêx Zahid Sabir Reqîb Sûrçî serok û pêşkêşê eşîra Sûrçiya ye. Hêlek wanî terîqetê jî heye, terîqeta Qadirî, terîqeta Nexşî bi rastî li Kurdistanê hema hema seranser Mensûbê wê heye, aîla wan jî ji wê kevneşopiya terîqê tê, hê jî berdewam e. Dibê pêşkêşê terîqetê yê di nava eşîrê de yê ruhanî li gundê Gewîlanê ye, Kekê Şêx jî anî ziman. Kekê Şêx ev gundê we yê Serdelya Bi kî derve girêdayî ye? Bi qeza Akrê. Bi qeza Akrê. Çend kîlometre ye navê nava û Akrê? Xwe din 15 20 e. Nêze yanî. Ev Akrê. Ji xwe navçeya Duhok e. Belê. Navê nava û Duhok çend kîlometre? Teqrîben 100 110 kîlometre. Ne pir dûr e. Na na ne pir dûr e. Çend mal e kek Şêx gundê we? Teqrîben 100. Sedmal. Hemû Sûrçî ne ya xerîb jî? Hemû Sûrçî ne. Ew mentiqa hemû Sûrçî. Hemû Sûrçî. Hemû Sûrçî. Çend gundê Sûrçiya di vê mentiqê de hene? Xwedê zor in. Yani teqrîben. Xwedê îhtîmala pênca pitir in, pênca şêst, heftê, heta 100 gund heye. Yani eşîrek yê gewreyî yê Kurdistanê. Belê teqrîben eşîreta Sûrçiya heger ez bêm duwama. Belê. Eger ya duyemîn e yani. Yani tewessu'ê û gewre. Tu ku lêre bigire heta etu biçe Qendîl û heta biçe Şeqlawê teqrîben hemû Sûrçiye. Menteqa Hewlêrê her weto, layê Mexmûrê her weto û lêre heta berdere Sûrçî zor in. Û li Îranê hene, li Tirkiyê hene, li Sûriye hene. Û hat û çûna beyna me û Sûrçê ve Îranê hey. Yanî ti eleqê we germ e. Baş e elhamdulillah. Bes beyna me û Tirka piştî yanî piştî sala 91 hat û çûn piçek kim. Belê. Û yê Sûrîş ew jî way bes kim. Çima yê Tirkî û Sûrî nêzin yanî? Quran nêzin bes piştî 91 wez'eke hate gorî wez'e Iraqê û bû hîsar û. Belê. Û hat û çon nema û da elaqe pisek. Gelek in mesela li Îranê çend gundê wan in ya jî kîjan şarî ne? Xwedî ez bizabit nizanim. Ha bizabit û nizanim belê. Hema zor in. Belê. Kak Hec Kak Şêx yanî mêjû yê Sûrçiya dîroka wan ji ku tê yanî dîroka ku wanî qedîm ji ku tê? Mêjûa Sûrçiya bê Du ew ê tey Sûrçî eslê xwe ez bê mil deşta Sûricê hatî ne Tirka. Yanî navê xwe ji wir disîne. Ez ez navê xwe û Sûrçî du ew ê hene Sûrçî li du mana wê tey. Yek bê herdê sûr. Belê. Yanî tu nizam bi erebî zan. Belê belê tê digêm tê digêm sûr em jî dibêjin sûr. Erdê sûr. Sor em dibêjin Kurdistan. Yanî bi xwe malih malih. Belê belê. Sûr he yê em dibêjin şor. Ha. Belê. Yek jî ango ez bêm tirk bêne xwê tuz wana ha erdê tuz yani erd malê heb erebî rîwayeteke dî dibê swar çak yani swarê çak bûne wextê xwe duva du mana hene we hate Yeke dî bina eva Sûrçî tarîxa Sûrçiya yeke dî jî dibê ala esas bina mala Sûrçiya yanî ya ma ya Şêx Mihemed û Şêx Ehmed û Şêx Ebdullah û heta bapîrê wan li Siûdiyê hatîne. Yanî wextê xwe dibê ze du rîwayet yani yek dibê Seyîd in Seyîd in ewladî ez bim Îmamê Husênin e aîla me yek jî dibê ne Umerî ne. Bes ya diris el ekser Seyîd in. Xwarzayê Îmamê Umer in. Uca wextê xwe da xwe li ser çi muşkîle hatîne, li wê ji gelek rîwaya wê hey. Yek wa rîwayet bê wextê Hecaz ibn Ebî Yûsuf Theqefî gotiyan Elsas û Seyîd kuştin û fermana Seyîde rakir. Uca bapîrê min ew Seyîde hatîne wê menteqê. Hatîne menteqa hatîne Kurdistana Iraq. Ji wê tarîxê El wê tarîxê eva gota. Belê. Uca yek Bê Seyîd. Huseyînî ne. Yek jî dibê ne Umerî ne. Bes el ekser yanî ya dirist Seyîdên Huseyînî ne û xwarzayên Îmamê Umerî ne. Temaşevanên hêja em li Kurdistana Başûr li navçeya Akre li parêzgeha Duhok li gundê Serderya bi serok û pêşkêşê eşîra Sûrçiya Kak Şêx Zahid Sabir Reqîb re em hevpeyvînê dikin. Hevpeyvîna me, roportaja me berdewam dike. Wekî hûn dibînin em li hewşa şêx in ji ber ku tavek xweş hebû me vir tercîh kir, me got ji derve em ê bernama xwe tertîb bikin. Wekî hûn dibînin yanî civatek xweş heye, civatek geş heye yê ku li civatê hemû Sûrçî ne, gelek ji wan rîspî û pêşkêşê eşîra Sûrçiya ye. Li gel min Kek Şêx Reqîb Zahid Sabir heye, bi wî re em hevpeyvînê dikin. Ji me re bingeha eşîra Sûrçiya ji ku hatiye anî ziman, ku li gor rîwayetekê dibêje Huseynî ne yanî Seyîd in, rîwayetek din jî dibêje eşîra Sûrçiya xwe dispêre Hezretî Omer. Em binerin ka bê Kek Şêx wê hê ji me re çi bêje. Kek Şêx di tarîxê de behsa Şêx Reqîb nexasim şoreşa wî li pêşberî îhtîlala Brîtanya ya Îngilîz hatike. Çi ye ev tarîxa Şêx Reqîb di nava Sûrkiya de, di nava Kurda de? Tarîxa Şêx Reqîb, Şêx Reqîb wextê xwe miqawema îhtîlala Brîtanî wa kirdi lêre û gelek Sûrçê miletê me yê Sûrçê hatiye şehîd kirdin de. Yanî li pêşberî îhtîlala wan Li pêşberî îhtîlala Îngilîzî wê hatine şehîd kirdin. Ew serdema yanî salê 1900 û beriya wê. Belê, berî 1921. Berî belabûna Osmanî. Belê. Wextê hikûmeta Iraqê teşkîl kir sala 1921. Hikûmeta Iraqê Melekiya Iraqê teşkîl kir. Miftiyê Iraqê got bes e lazim e xilasê wî bê îhtîlal yanî miqawema Brîtanî bike dê nabî xirab bû îna hengî Şêx Reqîbê rûnişti ema heta Şêx Reqîb mabû heta îhtîlal mabû heta dewleta Iraqî tesîs bû Şêx Reqîb miqawema Îngilîz wa kirdi şerê dewleta Îngilîzî wî kirdi û Şêx Reqîb lêre careke ev koska Şêx Reqîb wa sot Îngilîz e û Şêx Reqîb wextekî lêre nema eşqî bi so sora li wêrê teqrîben pênc sala şeş sala wî za niza bibebit wê li wêrê may diga hindek sûrçî û gelek eşîretê dîharî Şêx Reqîbê kirî li wêrê û wehîd yanî ev muzekeratê Îngilîzî mewcûd e tibê el împeratorîye el Brîtanîye الامبراطورية التي لا تغيب عنها الشمس يعني roj lê ava nabe. Her cê biçê İmparatoriyek roj lê naçe ava. Bê ama hemû kes pê hate girtin û hate kuştin em me îqna kir. Ne Şêx Reqîb ne îqna bû, ne hate girtinê ne hate kuştin. Teslîm nebû yani. Teslîm nebû elhamdülillah. Belê. Gelek şehîd dan di wê serdemê de Sûrç ya Erê Xwedê gelek Sûrç şehîd bûn. Xelqê herêmê. Erê wela gelek şehîd. Behsa kê dikin yê namdar ji nava wan şehîdan? Quran gelek Sûrçî bûn îca bê me te çi bûn meselen gelek qebaîlê Sûrçiya bûn. Belê. Bes bi zewcî me te filan û filan û filan Xwedê Belê belê navê wan ne diyar. Belê erê wela. Yê Qebîlê derdora we yê cîranê we jî yarmetî dikir di wê demê de ya Sûrçiya. Yanî ew Sûrçî li pêşberî Brîtanya derketin, ew eşîr û qebîlê derdora we yarmetiya we nekir? Ne gelek. Belê. Yanî ew bar we kêşand bi tena. Ew bar Şêx Reqîb û Sûrçiya wê kêşa yanî ew. Belê. Xweda rehma xwe li Şêx ke. İnşallah dereca şehîda de ye. Pêşberî ehlê kufar cîhad kiriye. İnşallah. Ev erd Di bin potînê kafira de ne eciqe cîhad kiriye. Înşallah ew fikriyat berdewam e. Ya li pêşberî kufrê ehlê kufrê berdewam e. İnşallah. Belê. Kek Şêx Sûrçî we jî behs kir. Eşîreteke girîng e. Heta we got belkî di Kurdistanê de ya duyem ya girîng be. Îhtîmalek wiha heye. Tedî eşîr Wekî federasyonekê ye. Binemalê eşîrê hene. Yanî binemalê eşîra Sûrç ya çend in, kî ne? Xwedê gelek in. Mesela? Mesela ewa Çarbotî ne, Mamsal in, Sînan e. Mamanûmer in, Ucaxûmer in, Pîrbal in, Mambal in, Mamesam in û Sûkaskî ne, Amokeyî ne, Mamgird in, Mamsalkî ne. Ê bi xwe ca gelek in, min nayêne bîra min rastî ne. Xwe nazan bes min nayêne bîra min ê zebayê jî. Teqrîben çend binemalê wan hene, qebîle em dibêjin. Xwedê îhtîmala. Li Kurdistana Bakur. Heta 50 60 yani 50 60 qebîle xwe zeb erebî dibêne xwe Kurdî em dibêne qebîle. Belê. Zeba hemil min nagirin ha min navê xirab bîra min nayê. Na na yê yê te ji bîr kiribe jî temaşevan li te nagirin. Çunkî nav can wan nemîn yani min navê wan nego bîra min nabû. Çunkî Xweda li me re nagire ji bîr kirinê Ebdî jî nagire înşallah. Belê. Kek Şêx debra vê herêma we aboriya we bi çi dibe? Xwedê aboriya herêma me lê re xastir bi gundey. Zîraet e bes zîraet ne wekî yani ne zîraet Girik in yani erdê we min bala xwe dayê girik in. Erê wala min yani zîraetê we maîşeta serde li ser heywan ye yani. Ser bênê Pez e, dewar e. Sepaziya û Yani terşdarî li pêş e. Belê albet sepaziya galbî sepaziya. Zîraeta we kêm e têra têra qûtê we dike. Hay bes kêm e. Ticaret yani bazirganî heye li vir. Ticaret. Na wala bazirganî çi ye qelîla kabra tiştek çi xwe bike bi pir wusî de xwe na bazirganî. Ew e. Hemû gundî yani aboriya wan dibe maîşeta wan. Elhamdülillah bes qalbî na mesela semer'a wî dawî û gelek sûrçêt ma birinc dikin. Yani ziraata birinc Sûrçî pêt marûf in. Yekem birinc birincê Sûrçî. Berê eslê xwe ca birinca Akrê Kurdistanê meşhûr e. Bes hep navê Akrê ye. Ema birinca meşhûr ya eslê xwe ya Sûrçî ye. Ya Sûrçî ye. Eslê xwe birinc kirdin şola Sûrçî. Yani rojekê em bibin mêwanê we hûn ê ji me re birincê çêkin. Ego min gavê pê malan ku. Sa mal xwedî be. Mal xwedî be Xwedê ji we razî be. Wele min Ya Akrê bihîst û demekî ya Sûrçiya ye, malê Sûrçiya ji xwe re kirine. Kek Şêx Xweda ji we razî be. Ez bala xwe didême mesela ev derdora we, mentîqa we yanî girikê wê hemû ax in û hemû dibin dar û ber yê fêkî, yê darê cuda. Bo çi hûn daran aşînin? Xwedê zane bo sirê de dar êre ava êrê kima. Kêm ava. Ava wê kima. Çend metre derdikeve? Xwedê hî bi zebit çend metre nizanim. Bes ava êre esena kima. Heta ava berî çend sala du sê bîr wê na êre ava peyne xwe av zor e kim bû. Belê. Yani xwe wextê xwe av xwe nebû av awa tîna yani em dibêjine rawî zeman ku kurdê tirk hest dibêjine nizanim. Tênegihîm. Yani Wextê xwe a wextê çona avê lê re. Belê. Lazim e haşê cemaetê dewara soba Ha belê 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 tê gihîn tê gihîn. Ha. Yanî bi piyawa av. Belê a. Kek Şêx kanî yê siruştî tunun lêrê? Xwedê wê hene bes me wê heşik bû yanî av tê nema. Belê. Yanî pirsgirêka ku yek cê jî li herêmê av e. Belê. Yanî ava we hebe wê rewşa we yê aborî hêl pêş tê. Hanûka piçek ferq e. Nûka endek dar û bar wê heye. Pêşî nûka ev dar û bar eş nebû. Ew jî tune. Ew nebû. Av nebû. Belê. Ew bîr sontajê lê xistine dide hemû gund bîr. Belê a du bîr in. Du bîr. Du ne a dana hemû gund bû hemû gund. Têra we dike ew bîr? Xwedê yanî. Na bi xwedê gelek ne bes baş e elhamdulillah. Belê. Kek Şêx Di ew raperîn û şoreşê Kurdistanê yê salê şêstî, yê heftêyî, yê 91ê Kurdistan gelek mentîqê wê têk çûn. Mentîqa Sûrçiyayê zerar dît. Elhamdülillah na bi Xwedê me zerar nedît. We zerar nedît. Elhamdülillah. Yanî jiyana we berdewam bû. Elhamdülillah. Belê. Kek Şêx di nava eşîra Sûrçiya de Siyasetmedarê li pêş yanî yê parlamen ya jî serokê hizbê parêzgehekî ya jî ji xwe şêx hene, alimê gewre derketine. Xwedê ema yê ku heyî wî gavê endam parleman e li Hewlêrê, Parlemanê Kurdistanê. Yê yê Kurdistanê. Belê Navê wî çi ye? Ez bîm Nezar e, Nezar Mela Xefar e, ez bîm kezî xelet nebim. Ez navê wî Nezar e ekîd. Ew endam parleman e yê Kurdistanê ye Sûrçê me ye Sûrçe û me gelek malawê hene yanî. Mihamî wê hene, muhendis wê hene, zabit wê hene. Belê. Îca doktor me wê hene. Belê. Elhamdülillah yani em Dengbêj jî derketine. Dengbêj. Kur'an Stranbêj yanî. Ha tê dikim. Wala me xwe bes min herî. Lazim e yê we ji ber terîqete yê qesîdebêj lazim e. Hene ew jî. Ne xêr na wala ew me. Wala Hene bes maruf nîne yani. Wala dengbêj heba me stranek guhdar bikira. Na xwedî mes dengbêj nîne ma. Kek Şêx ew terîq yanî serokê terîqê yê ruhanî kek Mela Ehmed, Şêx Ehmed. Belê Şêx Ehmed. Şêx Ehmedê mezin. Belê. Du Şêx Ehmed Şêx Mihemed bû. Belê. Du Şêx Bedîh bû û du helkê du Şêx Ehmed. Dîsa êsta Şêx Ehmed. Nexêr Şêx Ehmed wefat. Belê. Êsta we got navê Zekî? Nexêr kiça. Kiça wî ye. Belê. Yanî ew terîq berdewam e gundê Sûrçiya de. Mesela tobe tê em bêjin tê gundê ser Serderya tobê dide hemû gundiya. Ya jî gundî çîna ba wî. Na bi xwedê gundî çina ba wan. Gundî çina ba wan. Yanî ew karîzma terîqetê berdewam dike di herêma Sûrçiya de. Elhamdulillah berdewam. Belê. Kek Şêx li derdora we kîjan eşîr hene ji xeyrî Sûrçiya? Cîranê we kî ne? Herkî ne, Zêbarî ne, Goran in, Minteqa me dibê min her Akreyî ne. Ez ez eve nas bim. Minteqa me re dibêne eşaîr seb'a. Xwe meşhûr e heft eşîr a. Îca Sûrçî ne, Hirkî ne, Zêbarî ne, Goran in, Akreyî ne. Ez bê min dek ew şû lêre. Xwedê navê bîra min çû. Min Barzanî şûn ew şelmet nêzîk in. Ew hene. Belê. Ew adet û kevneşopiyê berê yanî yê 20 sal 50 sal berê di herêmê de li gelek ciya hatiye guhertin di nava Sûrçiya de berdewam e. Xwedê adetê me jî berdewam e. Nehatiye guhertin. Na elhamdulillah me adetê xwe îhtîmal e yanî dek bes tiştê besît wê hatiye gorîn. Wek çi Ema ke am na bi Xwedê. Elhamdulillah koltuk ya hemû ne ya me ya koltuk ya hemû Sûrçiya. Belê. Her Sûrçiya wedare. Êwara tên. Heme êwara min lê Yani ğurfa ya gund. Elhamdulillah ew ğurfa me ya min lê ne me êwara. Belê. Yani adet û teqalîdê me natîne gorî. Belê. Her îseyê Belê. Û meselê sulhê jî nav xwe de hûn hal dikin. Hem ê eşîrê nav xwe hem jî yê xerîb. Ê ma û yê xerîb çunku ema û cîranê me elhamdulillah ti cara meşakil nebûn. Yani teqrîben hemû yek bûyne yek. Belê. Yani çi zêbarî bî, çi herkî bî, çi goran bî elhamdulillah çi meşakil nebûyne. Belê. Îca ciwamê re her çi em çîne dev Xwedê qedrê me digirin. Belê. Û bilmiqabil nefsî tişt yani. Belê. Çi nabê heyat exz û ata bide û bistîne. Belê. Rast e, rast e. Jiyana gund çawa ye? Jiyana yanî ya nav gunda û erf û adet û kevneşopî ew ji wek berê ye. Elhamdulillah. Ew wek berê çi nayê te gorî. Belê. Kek Şêx tu pêşniyarê we yê ku hûn pêşkêş bikin boy Sûrçiya, boy eşîrê cîranê we, boy gelê Kurd, Kurdistanê yê hemû Mislimanan heye çi ye? Pêşniyarê we yanî. Ha, iqtirahat yanî bo Belê. Kucê iqtirahat. Boy Sûrçiya, boy cîrana, boy Mislimana. Bo Sûrçiya, bo Mislimana, bo cîrana em hemû birayê yekîn. Em hemû ya sav lê kebî, em hemû xizmê yekîn. Yanî mihawilê bikeyn meşakil beyna me nebin. Heke muşkileke mezin hebî, muşkileke besît Yanî ne em muşkîlê mezin kirin lazim em heme la za çi çi eşîra hebî mihawilê bikin em vê muşkîlê kiske bikin beyna me bî destê me nese lê ne xwedê neke muşkîleke meztir bî an kuşnek sê bî da em şên xizmeta miletê xwe û xizmeta Sûrçe û xizmeta eşîretê jî û xizmeta Kurdistanê jî bikin. Em yanî ev e bi pêşniyara me ev ye em heme birayê yek bîn. Çunku mesîr yek e. Rast e. Ji xeyrî we cemaetê biraderê bixwazin biaxivin em dikarin mîkrofonê dirêjî wan bikin. Heger destûrê tu bide wan yê biaxivin. Tu axivî ez mana nîm. Temaşevanên hêja em li gel qebîla Sûrçiya ne li gundê Serdelya li gel qebîla Sûrçiya serok û pêşkêşê qebîla Sûrçiya birêz Kek Şêx Zahid. Em pê re hevpeyvînê dikin. Niha li tenişt min î çepê jî birayê wî biçûk Kek Şêx Zuhat heye. Hûn hez dikin em ê fikr û ramanê wî, pêşniyarê wî yê hem di heqê Sûrçiya de hem di heqê dîroka Sûrçiya de û pêşniyarê wî di heqê herêmê û jiyana herêmê de em ê bisînin. Kek Şêx Zuhat hûn bi xêr hatine. Ser çawa bi xêr hatine em got dikeyn ser çawa bên em teşerufê pin got dikeyn. Sax be Xwedê ji we razî be. Tirkiye ango bêne nik me bi xêr hatineke gerim em li got. Zor zor spas. Cenabên got ken ser. Xwedê ji we razî be. Gerçî Kek Şêx jî anî ziman yanî eşîra Sûrç ya eşîrek gewretirîn e yê Kurdistanê. Dîroka wê qismek Kek Şêx got yê mayî jî hûn karibin bifermin. Wellahî em pêgavê li gundê xwe ne û ser herdê xwe û nav mirov û eşîretê dixwe û li careke dîş min miqabeleyek wa kirdi me îşaret wa pê da yanî Sûrçiya şerê DAIŞ'ê gelek muşareketê kir û teqrîben 515 şehîd amedan Xwedê xira efû ke dige hemû bisilmanê hatiye şehîd kirdin. û înşaellah hem het musteedîn bo dîfaê li ser Kurdistana xwe û ser wetenê xwe em hedê amadiye baş çêbîn înşaellah. Her tiştekî bi ser Kurdistanê bê em dihazirîn bi xwe û eşîrete we û daîmen em bi eşîreta xwe di ser bilindîn. Elhamdulillah wê gavê şem her wê nav mirovê xwe ne. Careke dî şer û çî min gotiye te min îşaret li muqabeleke dî şer pê da. Em 2013 hatîne Kurdistanê, hema ev eşaîrê ev dewrûbereyê dizanî 3-4000 Sûrçî hate îstîqbala me. Taban mehebeta Sûrçiya bo me hey tiştekî xêr tebîî yanî ev tişte bi şehadeta hema alemê ye ne em we dibîn. Her sulhek bît, mişçîlek bît, tiştek bît taban Dereceyek Şêx Zahid biste nav yan ez bim yan heta birazî me ji bin. Me şakil xirc xwe dene mal qisa me nas nederê û xelkê gunde taybet yanî em xoş diweyn û me teqdîra xwe wa heye û teşerufê bi xwe re dikeyn û. Xwedê ji we razî be. Kek Şêx Zuhayr çend gundê Sûrçiya yê gewre navê wan hûn karin? Xwedê gundê me yê Sûrçeyê yê mezin Bicîle, Gewîlane meselen yê êre yê li me nêzîk Mîrkavaya, dibê me te Palasaya, Dirbêsaya, Şêxanoka, Hişkebestê nêzîk yanê zû dibê me te ew hindê min vê bîr zor in. Xir û bîra min nahên vê gavê bes ew hindê min vê bîr bo te hindek nav gotin. Kek Şêx heger mere nifûsa Sûrçiya texmîn bike Teqrîben li Kurdistana Başûr li mentîqa Akre yê Sûrçiyê mentîqa me belê çiqas e nifûsa wan? Xwedê emûm Kurdistanê teqrîben sed, 120 hezar neferê Sûrçî wê hey. Belê. Bes ke menteqa Akrê muhtemel e 40 50 hezar neferek bin. Bi Sûrçî munteşir in yanî başûr û bakur in. Yanî ne îlla başûr e meselen ev ê. Yanî jimarek wanî jimarek wanî zor gewre heye. Ez jimareke gewre ye teqrîben 100 hezar 120 hezar nefer têt haliyen. Belê. Pêşî nûketiyan got 100 hezar in bes haliyen muhtemel e bûyî bine 120 hezar. Ez bo te behsê yanî meselen 40 50 sala dikem. Belê. Belê. Gerçî Kek Şêx jî anî ziman mêjû yanî dîroka wan yanî çend sal e li Kurdistanê muqîm in? Li Kurdistanê muqîm yanî wextê ez bême te yanî bab û bapîrêt me yê gewre gewre yanî babê Şêx Ehmedê Kolekî teqrîben yan Şêx Ehmedê Kolekî rîwayet wa hey ke elesas wextê xwe Wê dige Abdullah bin Zubeyr bûyne li Siûdiyê. Li wê dê wî Hecac bin Yusuf Theqefî fermana Seyîd û Şêxa rakirdi. Wê li ber wan helatîne wextê Abdullah bin Zubeyr şehîd kirdi, Nebî Ebû Bekrî Sidîq radiyallahu anh. Wî şehîd kirdi wê hatîne îre û westê hincê em li Iraqê ket çi sal bû bi zebit Em wê nizanîn yanî. Bes ke yanî fikra min sala 652 mîladî bû. Belê. Îca tu wê hesêbê bike yanî we hezar sal tê teqrîben. Tekiya we ji xwe Kek Şêx jî got berdewam e. Berdewama elhamdulillah em dibêne bi luxata derwêşa dibêne mirîd. Yani yê me dibêne dêwana. Em jî dibên mirîd. Xwe bi xoş mirîd in. Yani em jî dibêne mirîd bes ama bi lehceta Sûrçî em dibêne dêwana. Ji mirîda re hûn dibêne. Her mirîd in nefsî tişta. Çend hezar mirîd hene yê Şêxê Sûrçiya? Xwedê mirîd heke ez bême te em evî tu me dibîne vana xirra û 100,000 helaş hin em xir xwe bi mirîd datnê. Û ne mirîd em xwe bi tabi datnê. Bo Şêx Ehmedê Koleçî yanî. Û terîqeta me şiya Neqşebendî ye yanî me alem dizanît. Bes Şêx Ehmed mîrasek zor gewre ji we re hiştiye. Teb'en yanî. Nabe nesîbê her kesî. Fexr û kerameta me Şêx Ehmedê Koleçî ye. Em jî dibên rehma Xwedê lê be. Xwedê hemû bisilmana efû ket. Xwedê hemû alemê efû ket înşeallah. Înşeallah riya wî wê berdewam bike ji cîlê nû. Tekîd înşeallah ew rî dê here berdewam bît û ev tişte dê her mînît heta em mirîn înşeallah çimkî we bo me fexr e em xoda tinên yanî fexr û kerameta me ev tişte ye. Yani eger efwen eger dêwane û mirîd û ev terîqete nema yanî mala me nema. Sûrçiyatî am ne îlla mala me. Belê. Yanî tesbîtek pir di cî de ye gewre. Tekîd, tekîd yanî tişteke bo me zorî muqedes e. Yanî teqdîseke xêr tebîî wa heyî. Yanî gelek nexoş yanî gelek nexoş mihtac meselen dêsine ser ser qebrê Şêx Ehmedê Koleçî yan qebrê Şêx Mihemed. Xwedê fersetê det tu ca Xwedê bi rehma yanî bi rehma Xwedê ev beşere dê çê bide be. Vê gavê me menteqek wa hey yanî ziyaretê me ne dibênê koleke nêzîkeke menteqeke li nik me biriya 20 deqîqa. Avek vê gavê wa lê derket yanî subhanallah. Dermanê kiliyê ye dermanê yanî gelek îlaceke geleke feal e bo gelek nexweşiye. Yani subhanallah. Bica bereke em dibên bereketan bi şayexê me ye. İnşallah. Yani xwe kerema Xwedê xirtişt. Xirtişt kerema Xwedê û nimeta Xwedê. Bes em dibên yani bereketa wan mişayexa. İnşallah. Yani gelê Kurd bi rastî jî heger İslam di jiyana wî tune be tiştekî wî tune ye. Tekîd yanî beşer bêy dînê xwe najît yanî beşer emûmen bêy dînê xwe çi naynît yanî meselen eger ev qewmê cahil de bên Qureyşî meselen heger Xwedê kerem pê nekirdiba pêxember eleyhî selatû weselam nav wan da neba heyata wan çi bû yanî bo me ji her weto ve tekîd bo me îslamê xir Îslametî bo me izzet e û keramet e û fexra me ye. Elhamdülillah. Înşallah Xwedê hema herdige bisilmanê salih hesêb ket. Elhamdülillah. Di Serdelya de çend mizgeft hene kek Şêx? Ema bi xwe gundê me zor nîye, em sed mal în. Sed mal in, ca me yek mizgeft wa heye. Têra we dike? A elhamdülillah. Medrese hene di nav Sûrçiya de, feqî û hucre û medrese. Hucrê feqiya. Hucrê feqiya. A, hucrê feqiya wê heyne bes yê me yê feqiya nîne. Yê me ya terîqetê ye. Ya terîqeta dêwanetiyê ye meselen. A bes ew jî terîqet dînî ye yanî. Yanî min got belkî alimê we yê dersa feqiya di hucra de bêjin. Tekîd, tekîd manûke vê gavê li cam'a me meselen mela dersê det em dibêne mela. Em jî dibên mela. A. Dersê det yanî gelek cihêlêt me wê bûyne mela wê dibûyne qari'ê Qur'anê elhamdulillah û gelek mela wê li vi gundey derçoyne. Belê. Kek Şêx Zûhat pêşniyarê we hem boy Sûrçiya hem boy cîranê we hem boy Misilmanan ji boy gelê Kurd çi ne? Xwedê pêşniyara me yê kem Yani ehem tişt em wekî bisilman dîn li heme tiştekî mestir e. Dest li dînê xwe bernedeyn, dest wesiyatê yani tewsiya Pêxember aleyhi salatu vesselam bo me kirdi ehem tişt ew li heme tişti mestir e. Yani ev tişte min zor pê giring e û yê mezin e bo me hemû kem xwe datnên bisilman. Me çav li yek bît, birayê yek bîn yani Bi ser tiştê besît nebîne dijminê, kuştin nemînît. Her em dê faydeyek deyn. Yani eger em teferruq bûyn yani Xwedê li Qur'ana pîroz difermît. Ve Bismillahirrahmanirrahim we'tasimu bihablillahi cemî'en we la teferreqû. Sadaqallahul azîm. Yani tefrîqet ya xirab e em birayek bîn gelek baş. Ez hod bînim yani. Heqîqet jî ew e. Yanî li ser wî esasî ku em hemû werine cem hev, yanî ferqa tu qewma ji yê dinamîne, bilindaya tu qewma jî jê dinamîne. Tekîd bilind dayê her wa tewehudê de. Madem Xwedê di Qur'ana xwe ho fermû çi nîqaş namînî. Yanî ema beşerê çi qise namînin. Belê. Cenabê we jî li Mûsil ji dayik bû? Belê ez Mûsilê li dayik bûm. Kek Şêx Zahid bi hev re hatin vêrê? Belê em vêk re hatin. Sala Temenê we 2013. temenê we temenê we çend e? 38. Maşallah hûn ciwan in. Memnûn. Yê kek Şêx çend e temenê wî? 49. Çil û yê we 49 e? Belê. Malem Maşallah hûn zor ciwan in kek Şêx. Selamet çavê te ciwan in memnûn î. Belê. Temaşevanên hêja em li gundê Serdel ya bi qezaya Akrê ve girêdayiye. Parêzgeha Duhok li Kurdistana Başûr bi eşîra Sûrç ya serok û pêşkêşê eşîra Sûrç ya Kek Şêx Zahid li milê min ê rast e, li yê çep jî Kek Şêx Zûhat li milê min e. Di derheqê eşîra Sûrç ya de me agahdar kirin. Hêdî hêdî em têne dawiya bernama xwe. Ez dixwazim Pêşniyar nîwanî dawî bisînim û bernameyê bi dawî bikim. Kak Şêx Zûhat hema çend deqê me heye bi kurtahî tê tiştekî bêje ez ê piştre bizîvirim ser kek Şêx Zahid. Yanî Xwedê yanî nizanim çi bibêjim me min yê hey min xir got. Belê. Elhamdulillah û înşallah em dê her yek bîn û bira yek bîn û tefrîqet nekevte gundê me. Silavekê ji temaşevana re Sûrçiya re hûn karin bi rê kin. Selama Kanala xwe Rehber TV ye. Selama xwe ez yekem bo cenabê te dikim û Aleyküm qenatan selam. go bi xêr bên ser her du çava û selama min taybet bo hemi Sûrçiya û înşa Allah Xwedê quwetê bide te me em xwe bira mezinê xwe ve Şêx Zahid û Xizmêt xwe û kesê xwe û pismamê xwe û eşîreta xwe em xir xizmeta yê bikeyn û taybet aîlê me di xizmeta Sûrçiye da bît û û û çî dibêjin rêbaza Şêx Reqîb û Şêx Sabir e Xwedê himiya efû ket têk neçît û her bimînît înşeallah. Înşeallah. Înşeallah Xwedê Sûrçiya bo me bêlît. Înşallah. Ser çav. Kek Şêx, hûn ê xweyî me çi bêjin? Bernama me hema dike bi dawî bibe. Ewil em bên ango bi xêr bên ser çawa. Xwedê ji we razî be. Ango gelek zehmet kêşa. Tekrar ango hatîne ma ango em gewre kirdîn. Xwedê ji we razî be. Ema Estağfurullah. teşerruf kir ango hatin bi xêr bên ser çawa helwêriya te êre. Pêşniyara me ama înşallah Xwedê ema hemiya bêrî û Kurdistanê bêrî û bizzat û xaseten û xisûsen û çare me Kurdî Sûrçiya bo me bêrî. Çunku em heger hebîn heb Sûrçiya wê heyne. Heger serbilind bîn heb miletê xwe serbilind bîn. Heger alem rêz û îhtîrama me bigirî heb miletê me îhtîrama me digirî. Înşallah Xwedê Sûrçiya bo me bêrî. Înşallah Xwedêş hin emr û taqet û ferseta me bide ke Sûrçiyek anî yekî biyanî mihtacî me bî em mihtaca ew biqetînîn. Înşallah Xwedê Sûrçiya bo me bêrî. Çunku daîmen heta em mayîne tu serê me herî Sûrçiya bilind e. Hûn bi xêr bên ser çawa û ya ahlen û sahlen. Înşallah malek me li Serdeliya çêbû. Ekîd mala birayê te li ser. Mala birayê te li ser. Mal xwedî be rojekê em wer nebe bêjin wan malek me li bêrê. Wala birincê birincê akrê bixwe. Em ê birincê bixwin û em ê bine mirîd jî. Yanî hûn ê me mirîdtî jî qebûl bikin. Belê wala em dê pê dê pê mezin bîn. Teşerrufê xêne bo bine mirîdê. Sax be xwedî em jî muşerref dibin. Yanî bi tevê terîqetan nexasim jî ya Nexşî bi rastî jî li herêmê karekî gewre dike terîqet li herêma Kurdistan. Em jî dibêjin Xweda muwefaq ke di riya dîn û milet û di riya xizmeta Musulmanan de Xweda me hemiya muwefaq ke înşallah. Allahumma amîn. Belê temaşevanên hêja em li Kurdistana Başûr parêzgeha Dihêk navçeya parêzgeha Duhok navçeya Akre li gundê Serdelya bi qebîla Eşîra Sûrçiya re me hevpeyvîn kir. Dema ji bo bernama me hatibû veqetandin bi sedem ku dawî bû, em ê jî bernama xwe li vê rê biqedînin. Bi rastî civatek xweş heye, civatek geş heye. Wekî kekê kameraman şanî we jî da. Dil dixwest yek bi yek em fikr û ramanê civatê di heqê jiyana herêmê de bisînin. Lê belê dema me kurt bû, dema ji bo me hatibû veqetandin bi dawî bû. Heta hevgihîştina bernama kîdê tengî û taliyê nebînin. Her şad û bextewar bin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.